Dîmenên bêhempa ên xwezayê Travertel li bajarê Wanê li navçeya Elbaqê li benda geştyara ye. Xwezayeke veşartî bûye cihê geştyaran. Bajarê Wanê bi behra xwe û bi xwezaya xwe li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê bi navdar e. Lê bi kifşkirina travertelên li gundê Sakans bi girêdayî navçeya Elbak, bajarê Wanê bû navenda kesên hezkiriyên tebiyatê. Travertelên bi navê Kelha Pembû a Travertal li Tirkiyeyê bes li bajarê Denizlî hebû. Lê bi dîtina travertala li Wanê, geştyar berê xwe ji Denizliyê guherîn Wanê. Geştyar amaje pê dikin ku ciyekî zor tebî ye. Lê divê rayedar bêtir giringî bidin vê derê û riya çûyîn û hatinê çêbikin. Lewra riya wî bi zor e. Ez ji malbata xwe en hev re Geverê hatine li vir. En hatine Travantera me gote en jî bibînin kanê çawa nîne. Qeyve me nezanî me ser înternetê dîtibî belê îca me nezanî. Me gote heta enî Denîzliyê Pamuqaleyê biçin me gote em bêne îre. Başkala nizîk me ye rêka saetekê ye. Xaş e cihe gele cindî ye. Ez bo dîtina bêrê hatime. Hatime berê xwe dan bêrê van çiyan, van rêkan. Vê derê gele xweş e. Belê kes lê halê vê derê no pêsî di rêkê tu no çêket, vê derê no çêket. La ev dere gele xweş e. Çiyûyî tu wî gele xweş in. Bêhna me gele pêtî. Hemû rêkoyî piçekî nexweş e. Em jî me çi ca neytibû. Em derketin me got em bibînin kanî çan e. Çiyûyî tu wî xweş in. Bêhna me anî tê de tîtin. Gundiyên wê deverê dibêjin nêzîkî 50 sal e travertal xwezayî hebûye. Jê re gotine germav. Lê eva du salên dawiyê ye ku haya derdorê Wanê û geştyaran jê çêbûye ku travertel heye û niha gelek geştyar tên. Ev 50 sal e ez zanim lê em mile zehf tê, zehf diçit. Ez ji xelkê lê em im, memleketê me ne. Memlekete gele xweş e, milet zehf tê di Edenê û Enqerê, Îstanbulê hemî erdo milet zehf tê te lê. Yanî zanîbûn vê derê heye ev. Taze ez zanim, ev du sê saleke ez zanim. Çiyayê Spî di navbera çiyayên Colemêrg û Wanê de ye. 35 kîlometre dûrî navçeya Elbak bi navekî din Başkalê ye. Li ser riya Colemêrg û Wanê de ye. Mirov ji ser çiyayan di nava xwezayiyê de xwe berdide ber vê newarekê û digihîje Travertal. Li ser çiyayekê de du sê kanî ji xwe ve vebûne. Ji qulikan av ser bi çiyayê diherike û travertalan qat bi qat çêkiriye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Wan.